ji bernameya Cîhan roj baş temaşevan hêja îro bi qasî 45 deqe em ê bihevra bin li stûdyoyê mêvanê min Fehîm Işık rojnameger nivîskar mamoste bi xêratî. Serçavar sağ zor spas. Beraya Skypeê Faik Yazay nûnerê Partiya Demê li Konseya Ewropayê bi qasî çend deqê din ew bi me rabe ew ê tevlî me bibe. Ew bixwe jî tevlî civîna li Parlamena Ewropayê bibû çavdêr bû. Em binêre kalwê derê çi axaftin hatin kirin, encam çi bû, çi derket holê. Ew ê çend deqê din bi me rabe. Niha li stûdyoyê em ê nîqaşa xwe bidomînin bi Fehîma Bêra, Fehîm Işık rojnameger mamoste. Niha li Sûriyê duh bi şev kabîneyekê nû çê bû. Pêşî em bi vîya dest pê bikin heta ku mamoste Faik Yazay hat, paşî em basa civîna li Parlamena Ewropayê bikin. Ev kabîne tê çi watê beriya niha jî hikûmetên demkî ava bibûn, kabîne hatibûn çêkirin ama bikêr nehatin. Çi ye mesele çi ye? Merû çawa dikare ji nahev derxe? Niha ji destpêkê ve meriv bêje, tabii beriya ez destpê bikim îro cejne jî hemû temaşevan cejnevan jî pîroz bikim ew jî ferzekiye hêvî dikim cejin û dawiya cejnê jî aştiyekî mayîndar welatê me û rojhilata navîn pêk were. Niha kabîneya ewil berî viya mirov dikare bêje sedî sed ji alîgirên heteşê yên tund hatibû çêkirin. Yani bi tevayî meriv dibe dikare bêje ku kabîneya berê yên ji niha cudatir e ferqawan heye. Lê feqet eviyan nayê wê wateyê ku wê maneyê ku ev kabîneya ku do êvarê hate ragihandin hemû temsîlê Sûriye dike. Belê cudaya vê kabîneyê çi ye? Di vê kabîneyê de Kurdek heye. Di vê kabîneyê de Xristiyanek heye. Di vê kabîneyê de Durziyekî heye. Şixeyniyê yendidan. Fakat evana temsîla civaka xwe nakin. Kurdek ku wek wezîrê perwerde hatiye amadekirin, yani hatiye ragihandin, navê Muhammed Tirkoyê, paşnavê Tirkoyê lê ev xwe Kurd e. Kurdî de axive, li Şamê dimîne. Li zanîngehekî jî berpirsiyarê zanîngehê bûye. Diwarê perwerde de jî gelek kar û xebatên wî heye. Yani Kurtbûna xwe jî înkar nake, fakat girêdayê turê xistinên ne. Girêdayê turê xistinên ne. Ser daxwaza rêveberên nû yên Sûriye hatiye hilbijartin. Yani temsîla em bêjin Rojavayê Kurdistanê nake, temsîla Kurda nake. Her wiha wek wezîrê karûbarên sivîl yên civaka sivîl hatiye hilbijartin jî Hind kabawat jinekî ye, Xristiyan e. Ez wî jî bêjim, Xristiyan e bixwe. Bi salayê li Amerîkayê de jî li wir jî kar û xebatên xwe yê civaka sivîl pêk dîne. Heta berî niha di dema Esad de jî ew hin komîsyon çêbû di neteweyên yekbûyî de li wir jî mesela di ji bo çareserkirina pirsgirêkên li Sûriye wezîfe jî girt, yani her wiha alî wê dîplomat jî heye em bêjin. Yekî jinekî modern e jî porvekiriye û falan û bêvanê, yani ne ew e. Fakat ew jî temsîla Xristiyanan nake. Mümkün e ku ew bi zexta Amerîkayiyan yan jî neteweyên yekbûyî di nav kabîneyê de cî girtiye. Her wiha hete jî dixwaze bi vê kabîneyê dîmenekî dim bide. Yani ne em bêjin kabîneyekî heteş, tenê ji heteşê yan pêkte. Ji bo kesê Kurd jî ew, ama kesê Kurd em bêjin tekliye ilgel Tirkiye jî baştir bûye dema berêdî. Yani ilgel Tirka jî tekliye heye. Yek jî Durzî heye. Durzî jî Amjad Badre, ew jî weka wezîr hatiye hilbijartin, fakat ew jî temsîla Durziyan nake. Hatta do êvarê piştî ragihandina hikûmetê ji Swêdayê jî hin nivêner hatine weqandin ji bo di ragihandinê de cî bigirin. Ew bi xwe protesto jî kirin. Yani ew di gava îlan hat kirin ku kabîneya nû ev navê wan hat ew kirin, ew bi xwe li nava salonê bi xwe
protesto kirin ev xwe jî gotin temsîlê me nake ve hikûmeta aliyê me Kurda jî rêveberiya Xweser jî bi awayekî giştî dibêje ku ev hikûmet temsîla hemû Sûriye nake. Di vî warî de em şikdarin. Fakat em bêjin bi awayekî tund ya wek berê jî di dijberiya hikûmetê nakin ama dibêjin em hêvî dikin ku bi danûstendinan rê û rêbaza nû ya Sûriye bi awayekî xurttir were ew kirin. Fakat bal dikişînin Salih Müslim bi xwe piştî damezrandina hikûmetê beyanek da endamê desteya serokatiyê ya PYD ku ew jî rêvebirekî girîng ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêşketiye ew bi xwe dibêje ki müdaxaleya Tirkiye di vê hikûmeta nû de zêde bûye. Yani diyar bandora Tirka ji gelek aliyên din zêdetir tesîr ser hikûmeta nû ya Sûriye çêkiriye. Dibe ku ev di pêşerojê de pirsgirêkan jî derxe. Di wî warî de jî şikekî wan heye. Vê tişta jî dibêje. Fakat divir de gava jê tê pirsîn ev hikûmet wê çi tesîr bike dibe di meha çûn ew civîna ku navbera Mazlum Abdî û Ahmet el Şara hat çêkirin ev hikûmet re nameşe. Yani çawa nameşe tekliye me bi awayekî din bi rêveberiya dewletê re. Qesta wan ew e ku bi Ahmet el Şara re wê dewam bike. Biryare komisyon bên çêkirin di rojên pêşiyê de. Çend komisyon ve bên çêkirin ne diyara ama mümkün e ku 10-12 komisyonên nû bên çêkirin hem ji bo destûra bingehîn hem ji bo mafên bingehîn Sûriye falan bivan lê dibe diyar e ev hikûmeta nû wê nikaribe tesîrekî ser vê xebatê me bike. Ama em têkiliyê xwe li hemberî me kî hebe wek dewlet em lê dinerin em ê li gel wan ji bo ku Sûriyeyekî demokratîk pêk were û hemû PKK'yên Sûriye divê Sûriyeya nû de were temsîl kirin em ê kar û xebatê xwe li gel Şamê pêş ve bibin. Yani ew pêvajoya ku hatibû îmzêkirin pêvajo dewam dike. Ew pêvajo dewam bike. Gotina xweş bîr neke mamoste. Em nedin seknandin. Birêz Faîq Yazay niha amade ye. Em bigirin ser ekranê. Birêz Yazay bixêr hatî. Dem baş, spas. Civîna wê ya li Parlemena Ewropayê du rojan dewam dikir. Bawer dikim du roj bûne wisa. Roj be. Berê. Bi dawî bû em camname jî em merak dikin çi biryar derketin tu bi xwe jî tevlî bûyî. Eger tu bikarîbî di derbarê encama wê civînê de hin agahiyan bidîme kêf xweş dibû. Belê, bi rastî ji xwe ev konferansa 19 bû. Ev 19 sal ew konferans tên darxistin. Wextê ku dest pê kir Tirkiye nû wek berendamekî hatibû qebûlkirin û müzakere dest pê kirin. Dengê min bibe digeribî borînin û heval dikaribin servis dekinin. Ve digere. Evalê me hal dikin. Belê. Ew ji bo ku wextê Tirkiye dixwaze tevî Yekîtiya Ewropa bibe işte pirsgirêka Kurd di vê derê jî di nava têkiliyê Tirkiye û Ewropa de bi awakî demokratîk û diyalog û siyasî bêçareserkirin yani armanca vê konferansê ew bû. Bi rastî ji wî çaxê heta roja îro tim û tim di Parlamentoya Ewropayê de çi sala heye rojane çi mijar li pêşe li ser wê nehatiye sekinandin û îro rojî bi taybet ku hem rewşa Rojavayê Kurdistanê di Rojava Medeyê li Bakurê Kurdistanê ku pêvajoyekî yani hîn ne hatiye binavkirin ama pêvajoyekî heye kemanî axaftinin hene hebîtinin bi rêberê gelê Kurd Birêz Öcalanê çêbûn û bangekî kir. Pranî evana derketin pêş ji encamnamê de jî pranî ebin wekî ku pirsgirêka Kurd bi awakî demokratîk, awakî diyalog û bi aşîtî bêçareserkirin û di vê derê de ku banga Birêz Öcalan
Brez Öcalan yani banga PKK kir ku işte silah deyinin yani çek deyinin o xafesa bikin bi awaki siyasi ve demokratik edi jinhaw pê mafê gelê Kurd ji bo ku bên destxistin tekoşîn bêkirin li ser wêna hat sekinandin adin ku ji bo ev banga Brez Öcalan dikare bi encam bisîne gerekî Brez Öcalan dikare bi ew derfetê wîna hebin dikare bi rola xwe bilîze dikare bi di vê derê de yani yek yani kongre gerekî kongre bêjivîn û di wê kongrê de biryar bên stendin ama raydarên PKK ji xwe daxuyanî dan gotin gerekî Brez Öcalan bi xwe dikare bi teblê bibe. Yani gotin em nabêjin bala fizîkî bê vê derê teblê bibe ama gerek ew şert bên çêkirin ku ew teblê bibe ji ber ku gelek kesên em bêjin raydarên PKK ê ku komutanê wana em bêjin şervanên wana neîkinane dibêjin incek Brez Öcalan dikare wana îkina bike. Ji ber vê jî bang hat kirin wekî ku Brez Öcalan ew derfetê wî çê bibin azad bi dikare bi divê konferans divê kongrê de rola xwe bilîze wekî ku bi rastî pirsgirêk bêçareser kirin. Em bêjin dunaya navneteweyî de berpirsiyariyê wan jî hene yani çawa di derxistina pirsgirêka Kurd berînha 7 sal bêtir yani hêzên navneteweyî rol lîstin ku îro Kurdistan çar perçeyî û ew problema rojhilata navîn tevayî de di navenda wê dicîstîne berpirsiyariya wan heye gerekî ew jî rola xwe bilîzin wekî ku bi awakî demokratîk û diyalog bêşareser kirin. Heta niha argüman hebûn işte devleta Tirkiye digotin işte terör heye, silah heye, şer heye û ew jî dixwar kirin hevalbend. Hûn zanin nêzî 20 sal bêtir ku PKK di lîsta terörê ya Yekîtiya Ewropa'da ye ew jî derfet da Tirkiye ku bêtir cesaret bistîne û vî şerî berdewam bike asas. İşte Yekîtiya Ewropa jî gerekî êdî vê rewşa xwe vê helwesta xwe li hemberî PKK jî biguherîne û li hemberî hereketa gelê Kurd biguherîne wekî ku devleta Tirkiye jî êdî bi rastî bibîne ku tu kes derdora wê li piş wêna nemayê vê siyaseta ku hetan hedmeşîne û em bêjin li Rojava tiştê ku derketî holê li Sûriyê bi rastî ew bi xwe jî zaten em dikarin bêjin sedemek ew ku vê carê ev pêvajo li Bakur dest pê kiriye hûn zanin yani rejima Sûriye hilweşiya û nihaka hikûmetekî nû li Şamê heye lê gava ku merol tevayî Sûriye binere yani li Bakur û rojhilatê Sûriye em bêjin otonomîkî heye pêşkêşiya wêna Kurd dikin lê em bêjin Ereb, Suryanî gelek kesên din jî di nav de cîdistînin ew hene li aliyê din hin herêmê Bakur ku dibin dakirkeriya Tirkiyeyê de hene aliyê Rojava ve Alawî hene yani dijêr Durzî hene û gelek dest di nav de ne yani û rejima ku niha hatî ser kar jî tenê dixwaze li gora em bêjin îdeolojiya xwe yî Sünnî İslamê Sûriyekî bidin avakirin ew jî xeterekî pir mezin dide pêşiya wêna niha ji bo tabii gelê Kurd ji bo rojhilata navîn hem derfetên mezin derketine holê û hem jî tehlike hene ji ber vê jî ew jî di encamnamê de hat bicêkirin heta wan du roja de rojekî lê 2 saeta nîqaşekî daha doğrusu em bêjin tribunalekî berê hatibû darxistin encama wê tribunalê ji aliyê hakima ve biryara ku hatibû stendin ew jî li Parlamentoya Ewropayê hat diyar kirin. Devleta Tirkiye li wê derê de suçdar hat dîtin. Di wê derê de jî hat ziman û tiştê herî girîng vê carê jî yek jê ku du kesên ku xelata Nobelê girtibûn tev hem tem vê encamnama tribunalê bûn hem jî tev konferansê bûn û banga wan bi xwe jî ji bo hem devleta Tirkiye hem ji bo raya giştî ji bo hêzên navneteweyî ew bû wekî ku derfetkî derketî holê ev derfet ji dest neyê revandin û bi awakî demokratîk bi awakî aşîtî û siyasî
ev firskrek böyle çareser kirin veki kutebayı herem bir rahat kirin asas yani pırsa Kurd em dikarin bejin 7 sal betiri çıkkas alozyen kurojata navin çedibin em bejin sistemin antidemokratik kuteyn avakirin u jiyana xeber devam dikin sedemek jê a herî mezin ew wekî ku pirsa Kurd heye gava ku pirsa Kurd bi awakî demokratîk bê çareser kirin wê herêma rojata navîn teva wê dikaribe nefesekî bistîne û ji aliyê demokrasiyê ve em bêjin ji aliyê nirxên mirovayê bêtir nêzî cihana alema demokratîk û pêşketî bibe li ber wê jî pirsgirêka Kurd ne tenê mesela gelê Kurd tenê ye em dikarin bêjin ev êdî mijara tebayî hêzên dünyayê gelên dünyayê û rewşenbîr û demokratên dünyayê em dikarin bêjin yani bi vê hawî encamname em dikarin kurtasî bêjin. Em ê xal bi xal bas bikin di nava 45 deqeyan de elbet. Gelek spas birêz Fehîm Işık ev pêvajoya ku niha li Bakurê Kurdistanê Tirkiye di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê û Dewleta Tirkiye hatiye destpêkirin dikare bibe wesîle ji bo ku yeketî Ewropayê û welatên Ewropayê pêşhekûmiyên xwe di derbarê doza Kurd û Kurdistanê de dayîn aliyekî bi taybetî di derbarê tevgera PKK de dayîn aliyekî û vê dawê rewa bibînin. Ev pêvajo dikare bibe wesîle. Ev pirsa ku tu ji min dikî li konferansê jî ez jî li wir bûm bi xurtî jî hat gengeşîkirin. Birêz Faik Yağızay jî bahs kir. Bi taybet mesela lîsta terörê ya ku PKK jî di tê de ye ew jî hat gengeşîkirin gelek kesên pispor jî bi mînakdan gotin ku heteşe hatta rojek beriya xwe bigije Şamê terörîst bû û ji nişkava ew heteşe hêjî lîsta terörê de ye lê feqet ji alî hemû dewletan ve bawayekî fermî tê qebûl kirin weka em bêjin destdatdariya hikûmeta Sûriye jî tên naskirin yani bi vî awayî qalkirin gotin di eslê xwe de ew lîsteyên ku tên qalkirin tu qîmeta wan tune ye dikarin di rojekî de bigoherînin feqet di vir de divê em binav bikin siyaseta duru ya Avrupa û Amerîkayê bandorekî dike çima çünkü Türkiye li rojhilata navîn hem ji bo Avrupa hem ji bo Amerîka ciyê xwe taybet heye. Ew ciyê taybet ji alî coğrafîk ve jî ji alî hêzê xwe yê leşkerî ve jî. Çünkü artêşa herî mezin ya NATO'yê de ye û pêwîstiya van dewletan jî ji artêşekî xurt re heye ji bo bikarbin bikarbînin. û Erdogan jî ji bo berjewendiyê xwe dikare vê artêşa xwe wek di bazarê de bikar bîne yani tiştekî bifroşe li Tirkiye tune lê dikare artêşa xwe bifroşe dikare artêşa xwe ji bo berjewendiyê wan bikar bîne ji ber vê yekê jî hem Yekîtiya Ewropayê hem jî Amerîka welatên em bêjin hegemonîk dewletên hegemonîk li tiştên diqewmin nanerin yani Türkiye şaredarekî digre davê hepsê serokê partiyekî digre davê hepsê bi salane Kurd di zindanê de ne tu tiştên xênî siyasetê tu tiştekî dirnekirine siyasetên qada sivîl de vana hatine girtin û gelek işkence hene tiştên tu bêjî ji alî mafê mirovan ve ji alî binpêkirina mafê jinan ve zarokan ve gelek tiştan ve hatta niha dibe bertekekî pir mezin nîşan nedane ji ber ku berjewendiyê wan Tirkiyeyê û Erdogan jî vê tişta bikartîne çima mesela di koçberiyê de jî heman tiş pêk hat. Ji bo ku koçber neyêne Ewropayê Tirkiye wek jandarmayekî bi kar anîn bi milyaran eurodan Tirkiye û Tirkiye jî pêşî li wan koçberan girt. Milyonan koçber Tirkiye darewestanın berê wan neda Ewropayê. Hatta carekî tenê gengeşîkî navbera wan di derket kampanyayekî hin koçberan şandu falan û bevan ama axir van tiştana pêşî lê digire ku Ewropa bi gor em bêjin Ray ramanên xwe dîtinên xwe yan jî xusiyetên ku em difikirin ji bo Ewropayê pêşketiye mirov hezî falan bêvan wan tiştana yek ji bo xwe bikar nayîne ji bo milletê xwe bikar bîne jî ji bo dijî Tirkiye bikar nayîne. Di vir de bal hat kişandin ku zexta
civata Avrupa'yı, civata van devletin zilheziyen hegemonik dve servan hebe, dvi valideci dve xebatek navan civatan dıçe. Mesela dvi valide banga düsüt kesi yapıştı civine bandoreki ve bike ama amedekariya ev kesin ku xelata Nobel'e girtine dîsa amedekariye ki nû dikim bawer dikim ji bo pêşerojê ji bo pêvajoya taybet li Tirkiye tê meşandin û ji xeyên wî jî partiyên siyasî yên li Ewropayê yên partiyên ku em bêjin wekî dewletan nafikirin bi taybet partiyên opozisyon yên Ewropayê bikaribin wê parlamentoya xwe de zext bikin di vî warî de li Almanyayê jî li gelek welatên din jî zextên vî rengî çê dibin ama her wiha civata Kurd û dostê Kurdan li Ewropayê divê zextekî bikin yani ew pêvajo tera serê xwe bi helwesta Ewropayê naguhere çünkü helwesta devletên Ewropayê de berjewendî di pêş hemû tiştan değil berjewendiyê xwe digerin fakat eger ev civatên din ku min qal kir eger ew di tevgerê de bin ew bandora xwe bikin dikarin guherînekî jî bi xwe re pêk bînin ev tişta heye tabi qadên din yên li rojhilata navîn li welat jî ew jî gelek mühim in ewana jî divê mirov bi rengekî bizanibe. Gelek spas. Brez Faik Yazay encama konferansa ku pêkanî li Parlamena Ewropayê her wiha encama tribunala ku tebas kir yani ya dadgehên ku Tirkiye tê de hat mehkûm kirin di pratikî de çi kare were pêkanîn yani hêza welatên yekîtiya Ewropayê heye ku bikaribe zextê li dewleta Tirkiye bike ji bo encama van konferansan were pêkanîn. Berê her tiştî yek ji bo ku ev biryar ev encamname pêk werin yekemîn barê giran dikeve ser milê me gelê Kurd gelên demokratîk Tirkiye bi tekoşîna wana bi partiya me em bêjin hêzên ku em bi hev re ittifaq dikin ku em bixwe em piştwêna bisekinin piştvan biryara bisekinin ji bo ku ev biryar pêk werin em tekoşîn bikin berê her tiştî barê giran ser milê me yê gerekî em dewleta Tirkiye mecbûr bikin wekî ku van gava bavê jî wê gorê em bêjin ev tiştên ku vêdekê de hatine bicîkirin mesela wek em bêjin ku qayûma da bêjin ser belediyê me ji bo ku birêz êcaran dikaribe rola xwe bilîze azad bibe şertê wî bên çêkirin adin êrişê wanê ser rojava bên sekinandin evana hemû tiştên ku îro dewleta Tirkiye dike erê hatta niha rastî tekoşîna gelê me tekoşîna me em bêjin siyaseta ku em dimeşînin vî esasî de ye lê qeweta me tenê jî nagihê em gerekî bêhna jî zanibin hîn bêtir hêzê Tirkiye jî em karibin tev xwe bikin bi me re tekoşîn bikin adin di nava qada cîhanê de jî Tirkiye jî ne tenê bi serê xwe vê siyasetê dimeşandin yani îro endamê NATOyê berê her tiştî artêşa Tirkiye artêşekî NATOyê ku îro êrişî Rojava dike êrişî Başûrê Kurdistanê dike di nava Tirkiyeyê bixwe em bêjin ku ew êrişê xwe di berdewam kirin eva bi siyaseta NATO girêdayê bi qeweta NATO girêdayê Tirkiye endamekî Konseya Ewropayê Konseya Ewropa niha 46 dewlet endamê wê nane gerekî Konseya Ewropa bixwe jî em bêjin ji bo ku Tirkiye bêtir li gora standartên Konseya Ewropa yani niha Türkiye gel naba endamên Konseya Avrupa'da herî zêde ku dawa li hemberî wêna li Mehkema Avrupa hene dewleta Tirkiyeyê nîvê dawayên ku li Mehkema Avrupa li hemberî Tirkiye ne û gelek dawa jî em bêjin biryar distîne Mehkema Avrupa Tirkiye pêk nayne wek em bêjin dawa birêz Demirtaş Figen Yüksekdağ Osman Kavala gelek davên dinê ku îro Mehkema Avrupa biryar dane Tirkiye pêk nayne gerekî evana bên yani zixt li ser Tirkiye bên çêkirin ji aliyê Konseya Avrupa ve wekî ku Tirkiye yani bi vê hawî nikaribe berdewam bike wekî endamekî ku tiştekî nebûye Konseya Avrupa ser bisekine zixtê lê bike ku ew biryar pêk werin li gora standartên Konseya Avrupa xwe biguherîne adil Türkiye ber endamekî yekîtiya Avrupayê niha devletekî ku bixwaze bibe yekîtî wek endamê yekîtiya Avrupa krîterê wê Kopenhagê hene gerekî li gora wan krîtera xwe biguherîne bûyî hawî hûn zanin müzakere wextekî dirêj beşiyan û
bu şahı Erdoğan zayıf bu. İhtiyacı bir kavata Avrupa hebu, pişkiriya Avrupa hebu. Hin reform jikirin brasti. Ama davi hacı ki o sekini و ام زانن ایدی کوج 2010 ورده براستی سکریه و 2016 ورده جی هم بهتر پاش دچه هم بهتر خراب دبه اونها جی او مذاکره هاتن سکناندن امی بخوازن وقتی کو ترکیه او مذاکره براستی ترکیه دهن کی گوهرتنن چه ببن اف بی واجویا کو دست کری جی کو کی باش بریک و پک بمشه ام بنا دخوازن ku bimeşe û ew derfet çi bibin wekî ku têkilî jî bi Yekîtiya Ewropa re dîsa berdewam bikin û têkiliya Yekîtiya Ewropa re ku Tirkiye jî bide guherandin yani em ê ji Yekîtiya Ewropa bixwazin wekî ku Tirkiye dawet bikin bi rastî bo ku bixwaze bibe yek endamekî Yekîtiya Ewropa ew çaxî li gora standartên Yekîtiya Ewropa ew jî xwe biguherîne li ser wê nabê em zaten dixebitin fakat ji ber ku niha mesela raportêrê Tirkiye re ev haftiya çûme hevîtin çêkir me got em dixwazin wekî ku ev pêvajo piştgirî ji aliyê Yekîtiya Ewropa çê bibe û Tirkiye jî dîsa müzakere destê bikin wan jî got em dixwazin ama gava ku em li pratikê dinerin mixabin tiştekî ku yani bi dest bê girtin û em dikaribin dîsa müzakere destê bikin tuneyê bi rastî jî rast bêjin Türkiye guhertinekî tune yani ha tê gotin wekî ku pêvajoyekî nû dest pê dike fakat di pratikê de em derin bombardıman berdewamin girtina heta işte herî dawî serokê şaredariya Stenbolê ku xistin hundir ew bi xwe jî nîşanekî dixuya kirin ku li Tirkiye rastî hîn gelek tekoşîn hîn gelek wext lazim e hetanê ku em dikaribin vê sîstemê hinkî bêtir demokratik bikin û nêzîkî Yekîtiya Ewropa bikin wekî ku Yekîtiya Ewropa jî kar bi rolê xwe bilîzin. Gelek spas dikim Birêz Fehîm Işık di derbarê vê konferansa li Parlamenta Ewropayê de eger gotinê te hebin keremke tunebin em derbasî meseleya Rojavayê Kurdistanê hevdîtina Hakan Fidan ya li Amerîkayê dikin. Keki Faik Yağızay gelek tişta got derbarê konferansê de bi rastî diyarê yani wek Kurd bêjim diyarê divê em zexta xwe bi her awayî hem ser hikûmeta Tirkiye hem jî li ser dewletên girêdayî Yekîtiya Ewropayê bidomînin yani bê ku zext li ser wan çêbe her du alî jî bi siyaseta berjewendî parêz tevdigerin ew jî encamê xêrê ji nav xwe dernaxî yani divê em wê yekê bibînin. Gelek spas Hakan Fidan li ser navê dewleta Tirkiye çû Amerîkayê bi wezîrê karê derve ê Amerîkayê Marco Rubio re hevdîtin pêkanî di piştî hevdîtinê daxuyaniyekî çapemeniyê çê nebû di nava raya giştiya cîhanê de hate fehmkirin ku Hakan Fidan gelekî aciz vegeriya ye ji Amerîkayê û hate gotin ku yek ji sedemên aciziya wî şert û daxwazên Amerîkayê yên de derheqê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de ye dane ser dewleta Tirkiye. Çiqas rast em nizanin ji ber ku daxuyanî tune ye tiştekî fermî tune ye ama bi qasî ku tê gotin ji bo ku em meselê hinekî zelal bikin vê bikin. Amerîkayê zextî daye ser dewleta Tirkiye ji bo ku balafirê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê nefirîne. Ji bo ku di navbera Qesedê û artêşa Tirkiyeyê de agirbestekî çê bibe. Ji bo ku ji vir û pê ve êdî ji aliyê siyasî ve nek daxilê nava meseleyên siyasî Sûriyê nebe te çi ji meselê fehm kir Hakan Fidan çima aciz vegeriya ji Amerîkayê. Yani tiştên te got hemû em bêjin bi rengekî ji alî civakê ve ji alî pisporan ve ji alî kesên ku van têkiliyan ji nêz ve dişopînin bi rastî tên gotin. Ama em bêjin Çawa em dikarin zelal bikin. tu çavkaniyekî fermî divî derbarê de tune yani em karibin bêjin ku falan kes divî warî de falan dewlet divî warî de aha bir avay tiştekî fermî gotiye. Lê bawayekî fermî mesela dema Erdoğan û Trump bi telefonê axivîn berdevkê Trump Whitloff bawayekî eşkere got ku têkiliyê me gel Tirkiye gelek bi pêşve çi diçe û pêşerojê de jî wê ji îro baştir be. Piştî wî ev hevdîtina Hakan Fidan û Marco Rubio çêbû lê feqet dûr de jî yek encamek destê me de heye.
Diketine de peşvaziye nehate kirin. Derketine de nehate oğur kirin. U her vaha mürze hakan fidan da keti bu. Yani diyare pişti kriza Zelenski liber kamerayan tiştek çeyne bu. U civina çapemeniye jinekirin fakat da xwazi xub cinanin. Fakat beri çuyina hakan fidan ji u pişti ji hatta nuha yani bir rengeki nifermi meriv dikarı beje ku hevditina navbera kasede u arteşa devleta Türk de demeşin ji bo agirbesteki tegotin. Ev hevditin jî bi çavderiya dibin çavderiya Amerika û Fransayê de tegotin ku tên meşandin. Fakat lûr jî li hevkirinek ji bo agirbestek çêbûye dibêjin. Fakat hatta noha nehatiye ragihandin. Çima nehatiye ragihandin? Diyarê girêdayê hevdîtina her du wezîrên derveyî welat Amerika û Tirkiye. Çima dûr de dibêjin ser vê yekê li hev nekirine, ser hin tiştan li hev nekirine. Qesede gotiyê ku hemû hêzên devleta Tirk dibe ji Rojhilatê Sûriye derkevin, Rojhilatê Firatê derkevin û biçin hêla Rojavayê Firatê yek. û vegera Efrînê divê pêşî lê neyê girtin, hemû nişteciyên Efrînê karibin vegerin ser axa xwe, mala xwe, milkê xwe. Sise pişti rawestandina şer jî û divê çi car pêşî li gel tekiliyê me û hikûmeta Şamê wan neyê girtin. Van tiştana tê gotin ama. Em bêjin bawayekî fermîn ne. Fakat devleta Tirk jî tiştekî wek İdlibê dixwaze. Qasî ku me bîstî. Çawa yani İdlib? Dibêje ku herkes biralciyê xwe be bir agirbest were ragihandin. Fakat em ji bo emnahiya xwe li girê spî û serê kaniyê baregehên xwe yên eskerî yên xurt em ê bihêlînin û her wiha di nava ew cihên ku destlatariya Qesedeyê dene, ew heremên ku destlatariya Qesedeyê dene hin noxteyên leşkerî em çêkin. Wek İdlib quleyên leşkerî çêkiribûn ya, em dîsa çêkin û hin deman jî em û Amerîkiyan bi hev re dewriyan bigerînin. Nava Rojavayê Kurdistanê, nava Bakur Rojhilatê Sûriye. Dewriyan bigerînin. Tabi ev yeka ji alî Qesedeyê ve ji alî reveberiya xweser ve nehatiye qebûl kirin tê gotin Amerîkayî û ew jî vê tişta qebûl nekirine. Yani gotinu dewriye dema eger tehdîdekî hebe bi rastî şerekî hebe vê tişta çêdibe ama van tiştana da alozî derketiye. Piştî alozî derketiye em bêjin bi hev nekirine û ji bo yekê jî heta niha ev agirbest nehatiye ragihandin. Fakat tiştê ya herî mühim ew e ku Tirkiye bi her awayê xwe tedaxulî Sûriye dike, bi her awayê xwe. Yani êdî hemû dinya jî dizane ku ew qetlîamên ku li Laskiye derdora Tartus û Laskiyeyê çêbûn piranî ji alî hêzên Tirkiye ve hêzên ku girêdayî Tirkiye'nin bi alî wan ve hatiye çêkirin qetlîamên herî mezin. Ji alî din ve vê gav mesela gavka din me behsa hikûmetê jî kir ji Türkmena kesek tuneye. Tiştekî balkêşe Türkmen ji ber ku di hikûmetê de cî negirtin weka roja îlankirina em bêjin hikûmetê ji bo xwe wek roja reş dan nasandin. Gotin ji bo me rojekî reş e. Ev ya nayê wê watayê ku kesên ku nêzî Tirkiye'nin di nav hikûmeta nû ditune hene lê rastarast Türkmenan kesek negirtine. Ji artêşa ku girêdayî Tirkiye'ye SMO dibêjin ji wana hinek nûner di nav hikûmetê de cî girtine. Fakat rastarast Türkmen jî li bendê bûn ku hin wezaretan bidin wî heta ji yekî zêdetir. Ew çima tevlî artêşa Sûriyê nabin temamîn? Semo? Yani bir rengekî artêşa Sûriye bûne lê heta niha jî em bêjin herkes li ciyê xwe ye. Herkes ciyê xwe ye yani guherînekî ciyê xwe çê nekiriye. Guherînên biçûk biçûk çêbûne di wî warî de lez û bez nakin. Tu alî lez û bez nakin. Lê axir girêdayî bawayekî fermî girêdayî Wezareta Dîfa ya Sûriye'nin. Fakat Türkmen bu xwe wek civakekî sivîl xwe didin nasandin wekî Türkmenên Sûriye tabii ew dibin destlatariya Tirkiye'den yani hemû alî xwe ve girêdayî Tirkiye'nin
Ev bu mesela da hükümet ediciyle girdi ama viya jijbo kuj dervere rengeki bidin ve tişta pek anine ama viya tabi tişteki dili ama ahir her çid bi birabe Türk daxwazên xuyên ku Kurd li wir diya xwe nebînin. Nebin xwedî hêz, nebin xwedî desthilat. Çi ji destê wan tê dikin? Yani mesela niha li hevkirinek navbera hikûmeta Şamê, Rêveberiya Şamê û Kurda di çêbûyî yan jî qesede û Rêveberiya Xweser di çêbûye. Komisyonan ve beçekirin falan bevan rojen peşti ve peşketin jî çêbin ama Türkiye jî dibêjin ku gerek qesede nemîne. Yani ev axirin car li Amerikayê ji alî Hakan Fidan û Marco Rubio jî di hevdîtina wan de hatiye rojevê. Yani müdaxaleyê artêşa Sûriye bi xwe jî dike. Çawa dixwaze entegre bid bê artêşa Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye xwe feseh bike hemû kes ta kesî beşdarî artêşê bibin ji alî din eger pêwîstî bi asayişê hebe pêwîstî bi asayişa herêm hebe ew kesên ku di nav artêşê cî nagirin ew dikarin di asayişê de cî bigirin bibin polis û zabita. Ji wî wêdetir jî ew nakin. Ji bo ku vê tişta jî em kontrol bikin divê em li herêmê jî bi rehetî kontrola me hebe em bikaribin dewriya bikin em bikaribin kontrolek denetimek ser wan bikin. Ev tişta jî nayê qebûl kirin tabii. Ve encam çawa bi nizanim ama di vî warî de zextekîn ser Tirkiye heye ji alî Amerîka û Fransayê ve bi taybet ji alî her du dewletan ve fakat pêşerojê de ve çawa bi diyar de tiştek din jî bêjim û biqedîrim van tiştek ku dibêjim hemû tiştên me ortê bîstî yani tiştekî fermî divî berbarê de heta niha ne ji alî Rêveberiya Xweser ve ne ji alî dewleta Tirk ve ne ji alî Amerika û Fransayê ve weka ragihandin ji raya giştî nehatiye gotin ew tişta jî em bizanin. Pêşbînîne analîzin encamê ku mirov dikare derbixe Mamoste Faîq Yazay tu jî li Konseya Ewropayê diçî tê bi rayedarê wan re hevdîtinê we çê dibin. Em zanin Wezîra Karê Derve ya Almanya vekirî daxife heta ku Kurd dirzû Xristiyan gemenetewên li Sûriyê di nava hikûmetê de ciyê xwe negirin. Di destûra bingehîn de heta ku mafê wan nekeve bin garantiyê em zû bi zû hetêşê rewa nabînin em hikûmetê nas nakin. Pir vekirî daxifin Fransa jî bi wî şikliyê çiqas rast e gelo. Yani tu baştir zanî ji ber ku rûbirû hevdîtinê te hene bi wan re. Tu helbestê welatên Ewropayê di derbarê Sûriyê, derbarê Kurdan de qet çawa dikarî ji me re îzah bikî? Çawa dibînî? Belê heftiya ev meha derbas bû li Parlamentoya Ewropayê bijara Sûriyê tebayê Sûriyê hat nîqaş kirin di wê derê de rewşa rojava jî hat xolê. Erê yani ew jî bi xwe dibînin wekî ku bi rastî rejîma ku nihaka li Şamê hatiye avakirin dixwazin li gora serê xwe bêlîqît dibe çawa hikûmet bi rêv bigirin dixwazin ku tebayê Sûriyê jî pêk wî hawî pêk werî yani pêk rê dibibin. Lê ew bi xwe jî dibînin wekî ku nemimkine yani Sûriye ne welatekî em bêjin wek Afganistanê ku xur işte Sünnî Müslümanin yani li Sûriye hem olê cuda hene hem grubên etnîk ê cuda cuda pirin ji ber wê jî tu nikare Sûriye bi mejîkî yani bi îdeolojiya Sünnî İslamê tenê bide meşandin. û îro wextê ku em ji pratika bêjin şara qasê ku hatiye ser kar heta niha dibînin kesê din derbedihêlin niha hikûmeta ava kirin jî ev hikûmeta ku ava kirine wek şikil em bêjin yek ji dozya xistneyê wek şikil yek ji Kurda xistneyê ama ew ne Durziya ne Kurda ne Alawiya ne kesê din temsîl nakin. Li ber wê jî wê ev jî nemeşe. Yani tabii nerîna Ewropiya em bêjin Amerîkya, İsraîl wana hem yani tiştê rast tê hene hem jî di pratikê di wextê ku em lê nerin hinkî nakokî jî hene. Yani yekemîn aku çû em bêjin colanî li Şamê
ziyaret kir yek jê wezîra karê derve a Almanya bû yek jê a Fransa bû yani ew jî meşruiyetekî dawana asas yani gerekî em dibêjin yek heteşe hîn jî lîsta wanî terorê deyî colanî bixwe yani 10 milyon dolar ji bo ku kesê ku alîkar bi wîna bidin girtin di dabûn xuya kirin ew rakirin ji ber wê jî yani nêzîkayekî çawa bêjin hem dualî heye dirûtî heye em jî dibêjin wekî ku gerekî hinkî hîn bêtir tund gerekî Amerîka bi İngiltere bi Yekîtiya Ewropa bi hinkî bêtir tund şerta deynin ber rejima ku niha li Şamê hatiye avakirin hinkî bêtir bêjin yani niha Sûriye hatiye hilweşandin aboriya wê sıfır ji xwe rejima berê ji ber wê ket yani gava ku alîkarî ji derve bideçe nikare rokî li ser niga bisekine ji ber wê jî ku bixwazin bi rastî rejimekî nû ji Sûriyê bidin avakirin û îstikrarekî çêbikin aşîtikî çêbikin ji nû ve avakirinekî çêbikin wî şaxî şertê bêtir tund deynin berwana tabii ne tenê Amerika, Avrupa, Yekîtiya Avrupa û em bêjin İngiltere devletên Ereba rastî bêtir Körfezê Suudi Arabistan'ı Arap Emirlikleri'ye em bêjin Katar'ı wana jariye aborî bi çünkü ew lazim ji bo avakirina Sûriyê ew jî zanibin wekî ku vî me jî wê neyê meşandin ez bawerim wekî ku yani Yekîtiya Avrupa qasî ku nîqaşa me guhdar kir yani ev sanksiyonên ku heta niha li ser Sûriye hene wisa bê şert û merc wê ranekin erê bi wan hevîtin çê dikin em bêjin wana dawet dikin ji bo hin civîna falan fakat bê şert û merc wê heta dawî piştgiriya wana nekin ji ber ku wê nikar bimeşe yani çiqas ew jî dixwazin wekî ku sîstemekî bê avakirin Sûriye bi rastî aşîtî çêbibe em bêjin avabûyîn çêbibe û demokrasî pêş bikeve istikrar çêbibe ew jî dixwazin ji ber ku ev penaberên ku hatine ê ku hîn îhtimala ku bê hene wana dikaribin vegerînin û ê ku din jî bisekinînin taybet ew yek adin ku şer bi vê hawî ev sîstemekî antîdemokratik ku li Sûriyê bê avakirin ew yani îhtimala ku hîn demek dirêj dîsa şer gur bibe û bimeşe heye ew jî hem ewlekariya rojhilata navîn hem jî a yani rojava jî yani em bêjin Ewropayê jî dixe xeterê ji ber wê jî wê bixwazin wekî ku bi alîkarîkî wêna istikrar bikin ama wê bixwazin wekî ku bi rastî sîstemekî bêtir demokratîk ku dikaribe hemin kesên ku li Sûriyê hene hemin kemnetewin olin di nava xwe de bicî bike û wî hawî sîstemekî bê avakirin daxwazê wana ewin ji ser mişara ku birêz Fehîm Şık jî hinkî ser sekinî yani mesela Türkiye û em bêjin nakokê wê û Amerîkayê li ser Sûriyê bi rastî yek jê herî girîng jî İsraîlê ji ber ku Amerîka yani îdara ku niha Amerîka heye bêtir menfaata İsraîlê li ber çava digire û dixwazin ku İsraîlê jî têxin ewlekariyê ama siyaseta ku Tirkiye dimeşandin İsraîlê bi xwe bêtir dixe xeterê û bêtir tune dike ji ber wê jî ew jî nakokîkî pir mezin e û bawer dikim ev nakokî jî a herî girîng li pêşiya têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê û Ewropayê ji ber ku li Sûriyê em dibînin yani ji alîkî ve ji bakur ve Tirkiye ji başûr ve İsraîl her kesî dixwazin ku hêza xwe bêtir li Sûriyê bi qewet bikin em bêjin bêtir Sûriyê dibin kontrola xwe bihêlin ew jî nakokîkî ji bo pêşerojeyê bawerim ew ku Amerîka bêtir Amerîka jî Ewropa jî dixwazin ku Tirkiye û İsraîl nêzîkî hev bikin ama li hevatinekî jî bi Kurdar bêkirin û bûyî hawî li Sûriyê rejimekî nû bê avakirin ku her kesî nava xwe bicî bike û qanûnekî bingehîn ji nû wî hawî bê avakirin û Sûriyekî demokratîk em bêjin
betir istikrar duya bakırın. Gelek spas kim brez fehimşik dakik memaya de derbare ve mesela İsrail'de eğer em gotine tedavi bikin kerem ki. Tiştek hem de zedeb kin tüneyli fakat tiştek jibrak kem nebe yani Van Rojen daviye bava ki balkeş İngiltere yani Britanya, Amerika ve gelek velatin Avrupa je hem velatiyen xuye le Suriye'ne hişyari da gotin demildest biraj Suriye derkevin. Kesek hem velatiyeme bir alvan dera nemine eviyacı balkeşe yani debeku Amerika'ya şereki nuhebe brez faykavız ajit kadın baskır yani peşeroja Suriye net garantiye deyi o mümkün ku alozi İran mestir bebin evji sedema yekemin devleta Türkiye merv lazım bir aşkere beje sedema düyeminci hişbendiye heteşeb xuye evji berçavayı. Gelek spas kmış bu tevlibuna ve dün nuçe bu ara parve bikim le Sweda gelek durzu hatın cemhev kabineye nu ya Şam'ı protesto kırın dibijin temsil nakeme Nuçeya duyem jî çapemeniya Lübnanê ragihand ku balafirên bê mirovîgên İsraîlê vê sibê başûrê Lübnanê dane ber bombeyan gelek malan zerar dîtiye di derbarê zirarên canî de agahî tune ye. Ev jî bi vî şiklê. Mamoste Fehîm Işık rojnameger nivîska bi me rabû li stûdyoyê herebî mala te ava Faik Yazay nûnerê Partiya Demê li Konseya Avrupayê برای سکایپ مرابو مالا و آوا جبو تبلیغ بنوه. Spas. تماشاوان هجاب به هویار روزین خوش آزاد تم باش.